Li sinûrê qeza Şêxan roj bo rojê baradoxê saxlemiyê yê deverê berif xirabûnê ve diçit. Ev ew li pê gotina rêveberê saxlemiya Şêxan ku hejmara tûjbûyên vayrosê koronê ji 500 kesan borand û ji wana 41 kes nojdar û karmandên nexweşxana Şêxan in. Û her wisa da diyarkirin ku heta niha 17 kesan giyanê xwe ji dest dayne û daxwaz ji welatiyan kir pêgîr bin bi rênmayên saxlemiyê. Heta îro roj nêzîkî 500 kesê tûj bûyî. Ji wan 500 kesa 256 e ku wê çareser bûyîm temametî û zivirîne ser karê dixwan. Êk ji wan her ez im. 14 roja em ne li dewamê bûyîn ez tûşî korona bûbîne. Ji wan 500 kesa 41 kes karmendên tenduristî ne. Ji wan 500 kesa şek 17 kes giyanê xwe dest day. Xwedê efû ket. Daxwaz dikin xelkê me bitir pêgîr bit, bitir bi cidî vî virusê wergirin. Ji aliyê xwe ve welatiyên devera Şêxan dane diyarkirin ku pêtiviyê em hemû pêk ve xwe parêzîn da ku biheyne dûrkirin ji evî virusê kujek. Yefere li ser hemû xelkê, li ser ser cîhanê hemû pêgiriyê bikin ji ber çî ke ev vayrosa vayrosekî qatil e, bi sedan rojê wê mirin pê bi hezara wê têne girtin ke vayroseke qatil e. Ya durist ew e rênma pê rênmayê tenduristiyê bikin ji ber saxlemiya vî xelkî. Em xwe xwe parêz em em pêgir bîn çingî ev êşa roj bi roj zêde dibe. Wekî zêde di bin kontrol derkeve. Heke bin kontrol derkevt Bica kes neşêt çareseriya wê diya kêm bî. Debêt em xir xwe parêzîn. Dê te zanîn ku hejmara tûjbûyên vayrosê korona li parêzgeha Duhokê gehiştiye 9257 kesan û 167 kesan ji giyanê xwe ji dest dayne û 3381 kes hatine çareserkirin. Roj bo rojê rewşa saxlemiyê li devera Şêxan berif xirabûnê ve diçit. Ev ew li pê gotina rêveberê saxlemiya Şêxan ku zêdebûna tûjbûyên vayrosî û dîsan yên giyanê xwe di dest den roj bo rojê di zêdebûnê de ne. Rêveber daxwaz ji welatiyan kir ku pêgiriyê bi rênmayên saxlemiyê bikin da ku ev vayrose betir li qeza Şêxan berbelav nebe. Ekrem Derwêş, Dezgehê Medyayê Badînan, Şêxan.